Dema xweş temaşevanê hêja û îro dîsa bernameyekê nû balkêş û ez ê ji we re û dîsa pêşkêş bikim. Mijara bernameya me û dîroka bezirganiya Kurdistanê û bandora wê li ser siyasetê. Wê bernameyê de mixabin û mêvanê min tune ye. Ji bo çi ez ê niha ji we re ji wê jî we bêjim. Di bernameya îro de de ez ê û zêdetir û li ser dîroka bezirganiya û sinûran sinûrê Kurdistanê û rawestim. Temaşewan temaşewanê hêja û dema wê di bernameyê de ez ê behsa dîroka bezirganiya Kurdistanê û bandora wê li ser siyasetê bikim, divê em tiştekî girîn her ber çawan bifikirin. Bezirganiya Kurdan û aboriya Kurdistanê û mijarekê pir girîng e lê mixabin di medyayê de ji aliyê û rewşenbîrên Kurd zêde nayê nivîsandin û nayê axaftin. Bi rastî ew hinekê sosret e. Min dixwest îro di wê bernameyê de ronakbîrek yan de rewşenbîrekê Kurd ku bi aboriyê fehm bike wexwînim. Helbet ronakbîrên Kurd hene jî û aboriyê baş fêm dikin. Lê min nedît ku ew zêde li ser mijara û aboriyê bisekinin, binivîsin. Û lê belê ji ber ku ez rastî kesekê ji zêde li aboriyê dinivîsin û diaxivin nedîtime, mixabin di ez îşew behsa wê û bikin. Rewşenbîrên Kurd dema ku behsa siyasetê dikin divê behsa aboriyê jî bikin. Dibe ku kesek di wê warê de jêhatî û di bernameya paş de û serlêdan bide em dikarin gel wan jî bernameyekê nû çêbikin. Li vir bila ew jî û rexneya min bitin bo rewşenbîrên Kurd. Dibe ku hin kes wê yekê dibêjin ku em bêjin hinde rewşenbîrê Kurd dikarin bêjin ku di Kurdistan bê dewlet e niha nikare bibe xwedî aborî. Belê rast e heya Kurd nebin xwedî dewlet zehmet e ku dewlemendiya aboriya Kurdistanê ji talanê rizgar bikin. Lê tekoşîna gelê Kurd ya yekbûyî jî ew e ku em bibin xwedî dewlet û dewlemendiya xwe ya aborî û kontrol bikin. Îro di bendiya herî mezin ya dewleta Kurdistana Federe zehmetiya aborî ye. Dema mûçeyên karmend, cotkar û pêşmerge neyê dayîn piskirek derkew. Ew dît jî kê. Niha jî heye. Pir zehmet e ku bezîrganî û aboriya Kurdistanê yek bernameyê de xilas bikim. Ez bawer im ku ger em wê yekê du û du sê bernameyan de rewa bikin dê balkêştir û berhemdartir be. Belê temaşevanê hêja û em dizanin ku di dema statuya kolonyalîst ya Kurdistanê bezirganiya gelê Kurd bi giştî li ser sînoran têlên dûrpeşkirî, mayênkirî hat kirin. Di encama perçebûna Kurdistanê di nîva zeviyan, zeviyê gundiyan de yê Kurd Nîvê ma binxetê. Nîvê eşîrê başûrê, nîvê eşîrê ma başûra Kurdistanê, nîvê ma baxûra Kurdistanê. Hemû parçeyê Kurdistanê û ewa çêbû. Seranserê başûr û bakûra Kurdistanê pir eşîr bûne beş, bîne du beş. Mînakî eşûra Ertûşî ji eşîrên din jî wisa ne. Û milê em bijin Gewerê û Cûlemêrgê û Çalê û pir eşîr û wisa bîne du bend, du beş. Wê rewşa gelê Kurd di warê aborî de hilweşand û pir dijwar û derbas bû. Sinûrê kolonyalîst ên di nîva Kurdistanê de derbas dibin di sala 1916 an de pêşî peymana Sykes-Picot û paşê 1923 an de peymana Lozanê bû çar parçe xwedî paşxaneyekê dîrokî ye. Armanca serekê ya van peymanan talankirina petrol û dewlemendiyê din ên li Kurdistanê bû. Heta ku em aliyên aboriyê îdîayên îngilîzî û fransiziyan li ser petrola Musul Kerkûkê û peymanên wan ên bi kolonyalîstên tirk re fêm nekin û kolonyalîstê dî jî em bêjin yê farisan û ereban jî kê em nikarin fêm bikin ka çima Kurdistan bi nava xwe de perçe kirine. Ya rast ne hewce ye ku bi li vir û hewce ye ku li vir mijara Musul Kerkûkê û berfireh û were rewekirin. Em ê di bernameyekî cuda de û behsa wê û berfireh bikin. Lê berê em ê mijarê de rewakirina armanca wê ya serekê û derbas bikin. Tirk her tim ji îro jî herêma Musul Kerkûkê di çerçoveya peymana netewî yan jî tirkî dibêjin mîsaqê mîlî de dibînin. Îro jî dema fersende bi dest bixin dê du rojan de Kerkûk û Musulê dagir bikin. Beyî ku em kurtasî li ser bezirganiya sinûrê bisekinin em nikarin aboriya Kurdistanê fêm bikin. Bezirganiya gelê Kurd li wan sinûran tevî mayîn û qatlîaman heta roja îro hatiye. Dewletên kolonyalîst jî û wê û rastî wê li bê jî dizanin. Dewletên kolonyalîst ji wê re dibêjin ku qaçaxçîtiya ser sînor. Her tim hewl dane pêşî li vir bezirganiya gelê Kurd bigirin, wan bi bezirganiya gelê Kurd her tim neqanûnî dîtine. Bi rastî yên ku Kurdistanê dagir kirine û bezirganiya gelê Kurd qedexe kirine ew qaçaxçî ne. Qaçaxçî gelê Kurd nînin, ew qaçaxçî ne. Dijminên Kurdan dibêjin Kurd qaçaxçî ne, lê ne rastî ne. Qaçaxçî ew bi xwe ne. Dewleta Tirk, Ereb û Farisan her tim pirsgirêka Kurd û Kurdistanê weke pirsgirêkekî ewlekarî, sînor û sînor nirxandine û niqaş kirine. Bezirganiya û li ser sinûrê bi têl û mayînkirî û navbera Rojava û Bakûra Kurdistanê di bi navê binxet û serxet. Ji ber ku baxçe û zeviyên Kurdan mane her du milan. Di sala 1925 an û heta salên 1950 bezirganî piranî bi navbera xizmên xizmên Kurd her du aliyan de dihat kirin. Heya sala 1936 an de xebata her du aliyan de bi bi derbaskirina xizman dirûnê ya zeviyan jî dihat kirin. Ji ber ku zeviyên Kurdan bibûn du meş, Kurd binxetê diçûn serxetê zeviyê xwe û jiyan yan yê xizmê xwe didirûn, yê serxetê diçû binxetê disa eynî zeviyê wan didirûn, alîkariya wan dikirin û dizivirîn malê xwe. Bezîrganî di navbera malbatên Kurd yên girêdayî de piranî bi avayê peyguhertin û firotina kelûpêlan dihat kirin. Û minak ji Bakûra Kurdistanê berî, titûn, doşab, em bêjin sewalên yan jî em bêjin heywanên zindî ew jî piranî pez û bizin bûn. Heywanê dî jî dibirin lê piranî ew bûn. Darên pêvajoyî em jî em jî textê textê tiraşkirî derbazê Rojavayê dikirin. Li Rojavayê gaz, xwê, çaya qaçax, hûn dizanin çaya qaçax zemanekî pir navdeng bû. Kaxezên cigareyê û fitîlên çirayê û ampûl û kaxez dibirin Bakûra Kurdistanê. Rêyên bezirganiyê di navbera çiya, çem û çemên bi ku av tê de kêm diherîqî dihatin kirin. Ji herêmê kêm ew. Ava kêm ji em bêjin minakî di çemê Murad û Dîcle, Zap, Aras, Firat û çemên dîn yê piçûk jî û eşyayê xwe û dibirin dişandin û ji wan deran de caran jî kê navberê de carîna jî mirov avê û diket û çemi diket avê dibir û dixeniqîn an jî malê wan û heywanê wan jî dixeniqîn û telef dibûn. Di sala 1950 û heta 1970an sinûr bi temamî hate mayînkirin. Ma min mînkirin em jî mayînkirin. Sinûr bi tevahî hatin xezkirin, xêzkirin û leşkerên kolonyalîst bi çekan bi destê wan de nobet girtin û nehiştin ku eşya bi sinûran re derbas bibin. Kemînên ku di sala 1920an de hebûn paşê zêdetir bûn. Gundiyên Kurdên yên feqîr bi bezirganiyê re mijûl dibûn, bi aliyê leşkerên Tirk, Fars û Ereb her ku diçû û zêdetir dihatin girtin an jî dihatin qetilkirin. An jî di ewan didina ser û mayînekê yan birîndar dibûn yan pê wan dixetî û yan jî dihatin kuştin. Dewleta Tirk piranî li ser sinûra Rojavayê her 50 metreyekê birca nobetê çêkir û her gundên mezin li ser sinûr qereqolek hat çêkirin. Navê wan qereqonja navê wan gundan dane ser lê mixabin û ew navê kurdî yê gundan jî dihatin heme û guhertin û ji navê tirkî yê gundan yê nû û dane ser qereqolan. Taybetmendiyekê din ê balkêş wê serdemê derketina rêzanan wekî cureyekî girîng a civakê bû. Erka rêzan ew bû ku Berdela pereyan bi leşkeran re muzakere bike ji sinûrên nêzî qereqolan re bi pez û eşya tê re derbas bibin. Mayên dihatin paqijkirin divê. Bi gotinek din Rêzan rêveberê sinûr bû ku leşkerên qereqolê re bi hew kiribûn û derbasbûna derbasbûnê misoger dikirin. Kesên ku navê wan rêzan diçûn bi fermandarê qereqolê yê Tirkan re diaxivîn û û pere didan wî, fermandarê qereqolê ji wan re digot ew eşyayê xwe ku derê sinûr derbas bikin û leşkeran li vir mayîn paqij dikirin. Her çend rêzan an jî rêveberê derbasbûna kelûpêlan û bi kelemperî wekî mirovên vêrek têne binavkirin jî bi rastî de derbasbûna sinûr bi kelemperî bi lihevkirina bi qereqolan re dihat kirin. Bi hezaran Bi hezaran kes şevê bi dizî li pez û eşyayê xwe û li cihên diyarkirî derbas dikirin. Rêzan jî hebûn beyî ku destûr ji qereqolê bigire alikariya hilgirtina eşyayan dikir lê piraniya wan ji ber îxbarê dihatin girtin an jî dihatin kuştin. Di encama teqîna mayîne ku pê wan jê dikirin û yan seqet diman an jî dimirin ça me berê jî got. Derbasbûnek kelûpêlan li ser sinûr dema ku destûrê nehat standin an jî dema ku hişyarî li ser derbasbûna li gunde dihat dayîn xeternek bû. Carînan jî di encama di û xwediyan eşyayan dihatin xwedî eşyayan dihatin kuştin. Ew rewş hemû sinûrên Kurdistanê pêk dihat. Fermandarên ku ji qereqolê sinûr û wezîfedar bûn, dema wezîfeya wan dawî dibû, bi rastî dewlemend û derketin çûn malê xwe. Di wê navberê de bûyerekê girîng heye bûyera generalê artêşê Tirk Mustafa Moğlarê em bêjin bi awayekê zelal nîşan dide ku dewlet li ser sinûr bezûrganiya gelê Kurd dike çi qatlîamê dike em dibînin. Di tîrmeha 1943an de. Di navçeya Ozalp a Wanê de komkujiya sêyan a Moxlalî pêk hat, sê kes qaçaxçîtiya heywanan hatin sûcdarkirin û fermana Serfermandarê Artêşê yê Sêyemîn û Orgeneral Mustafa Moxlalî du Kurd bi awayekê bêqanûnî û derqanûnî hatin gulebarankirin û di wê encamê de yek ji reviya rê de ew pê hesab û tê bêne kuştin. Generalê artêşê dagirker gundiyê Kurd sûcdarî û qaçaxçîtiya îdam dike. Mafê gelê Kurd nîne ku mal û heywanên xwe bifirûşe perçeyên dîn ên yê welatê xwe. Li vir qanûnên kolonyalîstan jî derbas nabin. Çima? Her qereqola sinûr ji fermandarê qereqolê di tenê serê xwe qanûnek pê tanî. Dema ku têkiliyên bezirganiyê yên li ser sinûr bi salên 1950an de li ser bingeha xizmetiyê berdewam bûn, li ser tedbîrên ku li ser sinûr hatin girtin, deriyên bezirganiyê yên li ser sinûr xeternek bûn, lê komek bezirganî ku bi berdewamî eşyan dibirin li ser sinûr û dirav digirtin an jî pere digirtin, yanî ew dewlemend bûn û derket holê. Di wê û navberê de Esrar û madeyên hişber jî û di sinûran derbas dibûn. Îro jî li ser qereqolên sinûr yên Tirkiye, Îranê yên ki sinûrê Bakur û û Rojhilata Kurdistanê kontrol dikin, derbasbûna bezîrganiya madeyên hişber organze dikin. Ew te çi wateyê? Yê organîze dikin û yê kontrol dikin û dewletê dagirker in, ew dikin wê. Bi gotinek din transîta narkotîk bi destên kolonyalîstan tê kir. Hin Kurd hene ew ew tunê taşarûnê wan in. Ez ê li ser bernameyekî dîn û paşê wê berfireh û bi ser bisekin. Di sala 1960 de darbeyekê leşkerî û li aliyê artêşa Tirk dema Cemal Gürsel dest pê kir ji bo rêgirtina derbasbûna sinûran bi bilindbûna têlan xerîdar û li ser sinûran danîna mayîn zêdetir bûn. Ji ber ku tevgera Barzanî bû metirsiyekê li ser şiyarbûna netewî ya Kurdan li Bakura Kurdistanê hebû û dewleta dagirkeya Tirk ji wê ditirsa. Ji ber vê yekê bezirganiya li ser sinûr navbera salên 1960 û 1980an dijwar derbas kir. Di dawiya salên 1960 de yekem pasaport dest pê kir û der gumrikan û Kurdistanê wek kategoriyekê sinûr xuya bûn. Mînak li mînak li Kilîs û Dîlokê xwediyê seyrangehên ku eşyayên qaçax lê dihatin firotin û navberên bajar û malbatên navdar ê herêmê bûn. Lê bezirganên piçûk ên herêmên derfet û standin derfirotina kelûpelan yê qaçaxê li Sûriyê dihat anîn û peyda bûn ewan jî kê û bikarin wê bikin. Bi wê avayê û komekê bezirganên Kurd û bezirganiya sînor derket holê. Piştê ku di sala 1975 a li Bakura Kurdistanê rêxistin û partiyên Kurd li doza serxebûna serxebûnê dikin hatin avakirin, dewleta Tirk a kolonyalîst sînor hintir dijwartir kir. Kontrolên sînor li gorê tekoşîna li Kurdistanê dihat seraserkirin. Li şûna mayînên ku li aliyên qaçaxçiyan hatin rakirin di mayînên nû hatin danîn û têl kişandin hil bilindtir kirin. Deriyên sinûr her 50 metreyê birca nobetê û hatin girtin. Piştê ku dema pasaport dest pê kir bezirganiya valîz belav bû. Bezirganên Kurd em bêjin digotin dewletê digot qaçaxçiyan tiştên ku bi tevahî ji wê ber têne çêkirin dest pê kir û kategoriyekê karkeran li ser sinûr derket holê. Dergewanên sinûrên ku di dergewanên sinûrkê yê ku di valêzan vala diçûn an jî valêz tujî dibirin û tujî diînandin. Ji bo kirîna eşyayên xwerî û tiştên elektronîkî yên lûks bêhnweşên, bêhnxweşên em bêjin esans û û em bêjin û digotin kolonya û ew jî kê tînandin û biha ew jî tînandin. Makyaj û kelûmêrên mitfexê û yên lûks û parçeyên makîneyê yedek û kelûmelên bagajê digirtin û dibirin û her du milan. Di vê heyamê de ji aliyê qaçaxçiyan bi çekên cûrbecûr jî hatin dihatin birîn. Bi vê avayê burjuwaziyeke Kurd a ticarî ji vê bezirganiya sinûr derket holê. Di sala 1980an de pasaportê em û dikarin bibêjin ku bi gotinekê dewletê ew bezirganiya bi nava qaçaxçîtiyê êdî qanûnî bûye. Taybetiya navçeyên sinûr yekî Kurdistanê yên wek Nisêbîn, Silopî û Cizîr û Gever, Bazîd, Qers û gundê ser sinûran û em bêjin û wan û derî hatin wekirin û gumrik hatin wekirin û demekê û baş û ewan û derbas kirin. Deriyên ku di nav sinûr re hatin wekirin bibûrin. Piştîçûna bezirganiyê rolek girîng listin. Bi qeynê bezirganiyê ji ji berê li xebatên siyasî yên partiyê û rêxistinên Kurdistanê jî navçeyên sinûran û gundan zêde bibûn, bi qada bandora sinûran bibû qada çalakiyên siyasî. Li navçeyên Sinûrê yê Kurdistanê bezirganên Kurd ne tenê diçûn Herêma Kurdistanê, her wiha diçûn Tehran, Bexda û Heleb û Şamê û cihê dijîkê. Di bernameyê bê de ez ê li ser avahî û wê helwesta burjuwaziya Kurdistanê berfireh û agahî bidim de. Û ji ber ku bezirganî û aboriya li ku siyaseta cîhanê rewa bike û zehmet e ku mirov wê guhastina neft û mazota ya Kurdan di bezirganiya sinûr de ji bezirganiya cîhanê cuda binirxîne. Taybetî bi navbera salên 1970 û 1980 an de bezirganiya cîhanê li ser petrolê bû. Heta nirxa dolar ji gorê petrolê dihat hesabkirin. Petrodolar ew tegîn ji bo û dihata firotina petrolê tê bikaranîn. Her welat an şîrket ku di bixwaze petrolê bikire divê berdela wê dolar bide. Aboriya cîhanê êdî bi dolar dihat hesabkirin û firotin. Wekî mînak û serdema serekê girîngeya dergê sinûrê ya Xabûrê di wê demê de ji ber bezirganiya petrolê bû ku siyaseta cîhanê şekil da. Beriya ku boriyê Kerkûk-Yumurtalix bê danîn, petrola Kerkûkê ya Kurdistanê bi hezaran kamyonan dihat şandin. Ajokaran an jî şofêran mazota ku bi kamyonan hildigirtin heta tûnekê li ser rê difirotin. Ji ber ku yekê ji vê heyamê de mazot erzan li Tirkiye û Bakûra Kurdistanê peyda bû. Li gorê dewletê mazota erzan bêbace, mazota qaçax li tankeran ji Iraqê neftê digirtin, bi tankeran tenekê ji li kêleka kamyonan dihatin çêkirin, dibirin difirotin. Bi tankên mazûnteyê yên mezin ên ku di bin kamyonan de karsaziya veguhestina mazûtê ya erzan pir kelemperî bibû. Di navbera salên 1980 û 1995 de hin guhertinên bi bezirganiyê de gelek bandor li bezirganiyê sinûr kir. Mînak, di encama qetlîamên dewletê zext û şewitandina gundan di nifûsa Kurdan li ser sinûran ji ber koçberiya û dar û zorê kêm bûn heta Kurdistanê ji hewl hat dayîn ku gelê Kurd li ser sinûran bê valakirin. Ew pir jî hate valakirin milyonan Kurd û bîna bûna koçber û çûne û parçeyê Kurdistanê yê dîn çûne Tirkiyê û hana Ewropayê. Dewletê ji bo pêşî bi bezirganiya sinûr a bi bac bigire dest bi bezirganiyê kir. Dewletê ji bezirganiya ku di deriyên gumrikê dihat destpêkirin û dest bi belavkirina bace kir ku ji bo bezirganiya sinûr ên ku herêmê bi xeter bû. Û wextê gumrik hatin wekirin dewletê û êdî bac stand û ew jî karek bû dewletê. Eşyayên qaçax li piştê ku rêya der derya û hewayê û digirin heremê û cihên dîn dihatin belavkirin. 1919 an de malên Rûsî jî ketin bazarê Kurdistanê. Bi wê avayê Buhabûna kurepelan ê ku sinûrê qaçaxiyê dihatin daxwaza wan kêm bû. Êdî gelê Kurd nedikirîn ji ber ku gumrikê erzantir dihatin. Dabîn û daxwaz an jî Tirk bêjin arz û taleb êdî weke ku dewlet dixwest dixebitî. Gelê Kurd ê herêmê ku debara xwe bi bezirganiya sinûr û jiyana xwe ser sinûr dikir bêkar û feqîr man. Mînak ji ber bêkariya rojane nêzî 300 kes danê sibê em bêjin danê sibê deriyê Nisêbînê derdiketin û diçûn Rojavayê Kurdistanê an jî diçûn Qamişliyê û deverên din û dixebitîn û danê êvarê diwegeriyan malê xwe ji ber ku feqîr bûn. Ew jî koma firariyên sinûr ên bi navê wê karên bi roj bûn. Di sala 1992an de pê de di encama şewitandina kamyonan bi kontrolkirina rêyan ji aliyê PKK ve di sala 1993an de deriyê Xabûrê hat girtin û piştê du salan di sala 1995an de hat vekirin. Wê rewşa barekê mezin û û aborî ji bo Başûra Kurdistanê û bezirganiya Kurdan li ser sinûr çêkir. Bezirganiya kamyonan hema hema rawestiya û gel bi rêyên din ê neqanûnî digeriya. Piştê wekirinê di wan du salan piştê wekirinê û gel û bi rastî wê navberê gelê Kurd dizî dîsa wekî berê û malê xwe û dibirin û Rojavayê û Rojhilatê û yan jî Bakura Kurdistanê dibirin. Piştê ku di sala 1995 de deriyê sinorê Xabûrê hate vekirin ji Başûra Kurdistanê û Iraqê anîna mazûtê ya bê bace bi tankerên yêdek zêdetir berbelaw bû hema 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 her malbatê li ser sinorê tankerek xuya bû. Her malbatê xwe re tankerek kir. Piştê û Iraqê û Partiya Baas û dîktatorê Saddam ke biborin. Dewleta Yekbûyî ya Amerîka dest bi kontrolkirin kontrolkirina zeviyên petrolê yên Iraqê kir. Li Iraqê sîstema federal ava bû û Başûra Kurdistanê bû statiya Dewleta Kurdistana Federal. Di wê û serdemê de û herî herîkîna bazirganiya û kelûpêlan bi Iraqê û herêma û Federal Kurdistanê re bi kombûn û geşepênan de nû yê herêmê de gelek alîkar bû. Ji bo Kurdistanê ew pir giring bû. Ji ber ku pêşketina aborî aboriya dewleta federe ya Kurdistanê ku ji her her alî ji aliyê dijminan hatibû dorçpeşkirin û paşerojê de ew dihat wateyekê ku pêşveçûna aborî di serxebûna Kurdistanê de çêkiriba. Pêşveçûna dîn a giring ji ku bezirganiya Kurd û bezirganiya neyasayî ya sinûr perên pereyan teserûf dikin û bi wekirina sinûr sinûran diyar e ku di aliyên geşbûna aboriya Kurdistanê dikin. Li herêmê di navbera salê 1989 û 1995 de hejmara barhilgerê kamyonan nêzî 50,000 bû. Di navbera salên 1995 û 2002 de ew hejmar bû 83,000 kamyon. Dîsa navbera salên 1999 û 2003 de weberhênanên binesaziya û xizmetên girebestê ji bo hin karsaz û Kurdan ku di nava partiyên dewletê yên Bakûra Kurdistanê ji avayeke siyasî çalak bûn, hatin pêşkêşkirin ew kes hin jî dewlemend bûn. Bi rastî ew ew dewlemendê û Bakûra Kurdistanê gel û dewleta Tirk dixebitîn û ew pir dewlemend bûn ji ber ku ewan jî ke hindey û karsazî û standin û tişt çêkirin û dewlemend bûn. Di sala 2003 de avabûna sîstema federe ya Iraqê kontrolkirina sinûrên Kurdistana Federe wan bi xwe dest bi bezirganiyê kirin. Yanî Kurdan bi xwe bax em bijin Xabûrê yan jî ke ya Rojhilatê dest pê û bezirganiyê kirin. Dewleta Tirk wê carê neçar ma ku bi Kurdan re bezirganî bike. Her çiqas ne bi dilxwazî be jî neçar ma ku bezirganiyê bi Kurdan re bike. Tirkan berê bezirganî bi dewleta Iraqê û Sadam re dikirin. Bezirganiyê bi Kurdan Wê ji bo Tirkiyeyê jî fedye bû. Ji ber ku bi dagirkirina xizîneya dewletê ya petrola Kurdistanê ji bo bazara cîhanê erzantir kirî û kêmkirina deynê xwe yê derve û enflasyona xwe jî kêm kir. Pêwistiya hikûmeta Başûra Kurdistanê ya bezirganiya hebû. Ew jî dixwastin bezirganiyê bikin ji ber ku her çar milê wan dorpeçkirî bû dewleta dagirker û ne Tehran. Bi wê avayê Tirkiyê xorek û parçeyê makîneyê tekstîlê û tiştên dîn dişand Kurdistanê li ser sinorê Xabûrê de û berdela wê jî petrola erzan digirt. Tirkiyeyê Xabûr milê Bakûra Kurdistanê kontrol kir û destûr da ku tiştê qedexe jî derbas bûn. Ji ber ku mantiqa firotinê her tişt ku pere diand serbest bû. Lê belê derbasbûna kesekî ku xizmê wê Başûra Kurdistanê bû qedexe bû nedikarî biçe. Sinûrên wê Ne tenê bi bezirganiyê û heman demê de ji bo dîmenên mirovan rê û ra di taybetmendiyekê balkêş dikêşiyan. Her çiqas sinûr her. derê wek hew jî bin jî taybetmendiyê herî girin a a bezirganiya li ser sinoran ku her du aliyên sinorê Kurdistanê di bin kontrolkirina dewletên kolonyalîst de be. Guhertinên bezirganiyê balkêş e û kolonyal e ew anagirê qanûnê xwe dikin. Aliyê şert û mercanê wan ew diçêpin. Belê û temaşevanê hêja û em hatin daviya beşa yekem a û bernameya xwe. Di bernameya û bê de em di behsê derketina çîna burjuwaziya Kurd di bezirganiya Kurdistanê ya kolberan û ji Kurdistana roja rojhilatê de nêrînên wan çi ne û daxwaza wan çi ne ew jî an jî nêrînên burjuwaziya Kurdistanê li ser tekoşîna netewî bikin çi ne ez ê behsê wê bikim. Û temaşewanê hêja û bernameya me li ser dîroka bezirganiya Kurdistanê û bandora wê li ser siyasetê û bêşa yekem li vir qediya û ez ê demekê nêzîk de di bernameya xwe ya bêşa duyem ji we re pêşkêş bikim. Zor sipas ji bo guhdariya we, bi nav xweşiyê de bimînin û bi xatirê we.